ئەمینداریە گشتی ئەنجومەنا نیشتیمانی یا کوردی لە سووریە جڤینە خۆیان نۆرمال ڕۆژائینی 17/2020 لە قامشلۆ لەدارخست. خشتەیە کارە جڤینێ کۆژەعالی سەرۆکاتیانێکەسیڤە هاتوو پێشکێشکردن گەنگەشەکر پەژمارک دۆسێن گرێدای ڕەشاڕۆژاڤایە کوردستان و بتایبەت vegera derbederin Efrînê Serêkanî û girêspî bo mal û milkên xwe û geşta serokatiyanekesî û ofîsa peywendiyan ya dawiyê li Stenbolê û Hewlêrê gotûbêj kir. Di daxuyanîyanekesî de hatiye, di destpêka civîna xwe de serokatiyanekesî encamên geşta xwe ya diplomatîk û hevdîtinên xwe li gel hemahengiya niştîmanî ya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê û James Jeffrey nûnerê taybet yê Serokatiya Amerîka ji bo Sûriyê bişarê li dijî Daişê û balyozê Frensayê li Stenbolê û hevdîtina ofîsa peywendiyan ya enekesê li gel balyozê Rûsya li Hewlêrê nemayîş kir. Her wiha peşdaran behsa azarên xelkê me lê Serêkanî û Girêspî û Efrînê û Rewşin Zehmet ku têre derbas dibin kir. Daxuyaniya enekesê got ku di civînê de rêkeftina enekesê û tîlafê hat gengeşekirin û tê de tekezî li ser pêwîstiya destpêkirina gavin ji bo sazkirina komîtên taybet ji bo wê yekê û kar li ser vegereka aram ji derbideran re bo malên wan û bidawîkirina karîsetên rastî wan hatine hatkirin. Derbarê Komîta Destûrî ku karê wê hatiye rawestandin enekesê di civînê de berpirsayetiya rawestandina wê ê xiste destûyê rejîma Sûrî de û bang li civaka navdewletî kir ku fişarê li rejîmê bikin ji bo dîtina çareseriyeka siyasî ji krîza Sûrî re her wiha bombebaranskirina sivîlan li devera Idlibê ji aliyê rejîm û hevpeymanê wê şermezar kir. Derbarê Kongrê Riyadê yê dawê ji bo helbijartina serbexweyan di desteya bilind ya danûstandina de peşdaran helwesta enekesê derbarê piştevaniya yekbûna opozisyona Sûriyê tekez kir û gotin ku divê helbijartin li ser bingeha tewafiqî di navpêkhateyên opozisyonê de be û pêwîst e hemî nakokî bi danûstandinên ciddî û berpirsiyar werin çareserkirin. Pirsa yekbûna helwesta Kurdî beşê herî giring bû di navmijarin di civînê de hatî gotûbêjkirin ku tê de peşdaran li ser helwesta enekesê ya ciddî ji bo kar di ber yekbûna helwesta Kurdî de tekezkirin û dexwaz li aliyê dinkirin li zêdê rêkarin avakirina baweriyê de û destpêkirina gavên din ji bo avakirina hevpariyeka rastexîn li ser hemî astan de bike û mixabîna xwe derbarê hewlên leystikê bi hestên gelê Kurd yê xwedî hêvî û çavareyê yekbûna helwesta Kurdî dane xuyanî û gotin ku yekîtî bi gavên ceddî û rasteqîn û berpirsiyar dibe ne ku bi propagandeya medyayî ku nakokî û dûrbûnê bêhtir dike. Li dawiya daxuyaniya xwe de emîndariya giştî enekesê gera diplomatîk ya serokatiya enekesî û pêwîstiya berdewamiya peywendiyan li gel aliyên navdewletî û herêmî yên girêdayî bi krîza Sûriyê ve bi bilind nerxand.